Bila her kes tevlî meşê bin. Îro gelê Kobanê li qadan e ji bo parastina zimanê Kurdî, ji bo parastina navê Kobanê, Kobaniya ku bi sedan şehîd lê hatî dayîne ji bo vê axê, ji bo parastina Kobanê her wiha gelê Kobanê jî îro derketiye parastina nirxên şehîdan dikin. Ji bona we jî wê rastînî navê Kobanê bibîne Kobanê ji ber ku bavê bavê zarokan yê ku şehîd ketin wekî bavê bavê Leyla Abû Leyla ku ji Leyla re got keça min ez ji bo te dikime ji bo tu bi zimanê xwe bixwînî û bi hezaran bavan bi vî rengî vê dere şer kirin û şehîd ketin. Ji bona we jî hîro guhartina navê Kobanê em binî de qebûl nakin. Ji xwe Kobanê ne hîro tenê em bibêjin ji bona gelê Kobanê. Navê Kobanê cîhanî bûye. Belkî dema şerê Kobanê de yekî mijdar e û çawa 93 welat ji bona Kobanê rabûn û gelê xwe daketin qadan. Ji bona vê ji Kobanê bi Kobanê cîhanî tu carî em qebûl nakin kesek navê Kobanê biguhere. Ji bona we nirxên herî giran ji bo me nirxên şehîdan e û bi hezaran şehîdên ku ji bo Bakur Rojhilatê Sûriyê şehîd ketin îro jî em wan nirxana diparêzin em tu carî maf nadin her kesî. Ruxmî em demce dixwazin em di vê demce de em dibên em hene lê ema rastînî dixwazin vê demce heyî gorî xwe bimeşînin. Ê ji bona vê jî gelê Kobanê hemî bûne malbatên şehîdan e vê qebûl nakin. Niha wek hûn jî dibînin va meşa meşa protestokirina revandina ji ew ê reva ji ew ê ji em bê bendên ku navberî ew ê de çêbûne navberî birêz Mezlûm Ebdî û birêz Ehmed Şer de çêbûne. Gerek e li ser erdê werine tevakirin. Lê em li ser erdê dibînin tiştê ku têne kirin derva yan jî beriva jî rêkeftinên hane ku hatine kirine dervayê wan beriva jî wa tiştane têne kirin. Yek jî mafê mafê Kurdî di destûrê bingehîn ê Sûrî de demê pêş û yek jî jî zimanê Kurdî wek ku taybetmendiya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê Yek jê ziman e. Zimanê Kurdî ye. Gerek e zimanê Kurdî li vê derê li herêmên Kurdan wek zimanê sereke, zimanê bingehîn ê perwerdeyê were ewkir, were qebûlkirin û perwerde pê were din wek ku niha tê danîn li Kobanî û li Qamişlo û li Dêrikê û him herêmên niha ne Kurdan, herêmên Rojavayê Kurdistanê. Meş ji bo vê ye. Em ji bilî ew ê ji bilî perwerde kirina bi zimanê Kurdî em ti hewan tiştê qebûl nakin. Heger di destûr de Mafê Kurdan nehate qebûlkirin, mafên siyasî û mafên netewî û ku zimanê Kurdî wek fermî nate erêkirin wek zimanê yekemîn li herêmê Rojavayê Kurdistanê yên bajarên Rojavayê Kurdistanê wê demê ew rêkeftina bê wate ye. Derketina meşê ye ji bo cîbicîkirina mafê gelê Kurd li Sûrî û pêşeroja Sûriyê de. Nav her kes dizane Sûriyê di qonaxeke nû re derbas dibe. Ev qonaxa jî dixwaze hemû pêkhatiyê Sûrî mafê xwe gê. Piştî ew xasa sal ji şoreş û berxwedanê nabe Sûriyê bi tek reng be, bi tek ziman be. Va jî îro gelê Kurd li Sûriyeyê werqasa ked da, werqasa şehîd dan li hemberî terorê. Kanîbû parastina yekrêzî û yeketiya xaka Sûrî û miletê Sûriya bikira. Îro jî gerek e mafê gelê Kurd di pêşeroja Sûriyê de hebe û di distûrê Sûriyê de hebe û bi taybet mafê ziman, mafê hebûnê û mafê gelê Kurd doza Kurdî di distûrê Sûriyê de û di Sûriyê de were pesendkirin, were cîbicîkirin. Çalakiya çi wek bersivek li ser gelek kiryarên Tiştê ku çê dibe derheqê Kobanî de. Yanî guhartinê navê Kobanî bîtir em Kobanî gelê Kobanê dibêje Kobanî ev navçeyeke dîrokî xêre têkra di çanda Kurdê Kobanî çanda miletê Kobanî navê bajar Kobanî ye daîm e. Bi rastî ew jî derseveke ji bo entegrasyon û çê dibe ne yek alî be ev ne pişaftin ev were ev em pê deng ve yanî di alî di alî gerek e îradê gelê Kobanî tiştê ku li Kobanî çê dibe gerek ew îrade arê parastin. A din jî em ji bo perwerde. Perwerde bi rastî bi salan e û bo zarokên me, xwendekarên me bi zimanê kurdî dixwînin. Em materyalê kurdî gerek ev bi zimanê kurdî bê di demê pêş de jî û gerek e mafê kurdan di alî ziman de gerek e çareser bê ji bo destûreke nû, destûreke Sûriyê nû. Ji ber wê em gava din Sûriyeke nû yanî Sûriyeke ne weke berê gerek e bersivek bê li ser Tiştê ku berê derbas bî neheqî di heqê kurdan de derbas bî, gerek îro mafê kurdan di destûrê werê tekezkirin werê çepsandin. Ev meşa me îro armanca me ji van meşên ku guherandin di Sûriyê de çêdibe, em ji hikûmeta demkî re dibêjin em wan dem cekê dikin, dibe em ji mîziya nîzama behsa 60 salî 70 salî miletê Sûriyê anîn. Mafê gelê Kurd li Sûrî de divê mafekî rewa ye û destûra nû Sûrî de cihê xwe bibîne. Merî tiştê xerîb dibînê zilma behs bi salan kir Kobanî hem her em bala xwe didinê hikûmeta demkî tevî me dest xwe dirêj em dikirê em aşiyakê zarê xwe re fazil zanî. Em Ereb em jî dengî di wan dide wecekî hikûmetê em gelê dûrî tov kirin xwezê wan rast kirin di wan rast kirin bendê em dîn divê Ereb û Kurdan re bi destê me dirêje bes nêvê xwe yê dîrokî nêvê Kobanê û îrada gelê Kobanê qebûl nakin. Ne zimanê xwe bi dest bide ne perwerda xwe dest bide û ne bê me jî vegerin wek berê. Hevpira navberî we sê çar vîdeo hebe ji bo dîmen derkevin. Zimanê kurmancî ye ez wî zimanê pir zanim û ez dengbêja ciwan im. Kobaniyên berxwedêr, roj baş. Em hîro li vir in ku em bêjin na ji kiryarên kirêt yên li ser gelê me tê domandin. Em bêjin na ji entegrasyona ku bixwaze dîna gelê me têk bibe. Em bêjin na ku ê bixwazin nasnama me. Hebûna me, vîna me di bingeh de bixînin. Em li vir in tenê ji bo ku entegrasyonek bi rêk û pêk li ser bingehekî rast û dirist ava bibe. Ew entegrasyon vîna civakê di hebûna wî de, di nasnama wî de, di netewa wî de bigire dest. Wek xelkê Kurd ji dimezrandina Komara Sûrî ta roja îro, Bi şêwazekî aştîya demokrat me dabû du mafê xwe, du nasnama xwe ku Kurd hebûna xwe li ser zemîna xwe tekez bikin û ew hebûn jî di hundir destûrên Sûrî de bê erêkirin.